بەشداربوونەکە بەرفرە ji ئاوارەیە re di festîvala bi navê Azarên Awareya de. Ew aware li çalakiyên festîvalê temaşe dikin û rewşa jiyana derbazkirine û tiştê tê pêşandan tînin berhev. براستی بگەلەکێ بزەحمەتترە بزەحمەتترە دیتنا هەکەوە دیتی بزەحمەتترە ڕاستی دلێ مەتشەوتێ وەختە یەک شانۆگەریەکی وسا سەر شنگالێرە چێت کرد و گەلەکێ شغلەکی جوان کردن بانکەچی و خۆرتێت Akterê şanoyê dibêje navaroka karê wan got ew ser berpirsên Kurdê Êzîdî diaxive ew yek ji girîngtirîn azarên şingaliya ye. Ev şanogeriya me çêkirî li ser hakimû û azadiyê re ya em karin van tişta nîşa alemê bidin dakûn dengê me ev dinyayê bikeve da alem hemû zanîn bê çi hatiye serê vî milletî. Bi cilê reş jimareke ji kesûkarên Kurdê Êzîdî ên li ba çekdarên Daeş girtîne beşdarî şanoya tîpa girezêr bûn. گەلە کول و دەردەتینە بیرامە کول و دەردێمە شنگال دکرایات هێمەتینە بیرامە هەڤال و هۆلداش هێمەتینە بیرامە gelek dilemeti şekam sevan hozanat binin gamman qıçuşne destek afradat binin ser televizyon ve ser kanala Lawîk helbest pêşangeheke fotografî û tabloyên hunerî tev çalakiyên festîvala nav awareyan birêve diçe. Rewşenbîrên aware êş û azarên li kempa derbas dikin berhemên hunerî. Lê li gorî awareyên got ew li ber van berhema dimînin ew zordariya derbazkirine bi çend berhemên hunerî bi tenê nayê tomarkirin. Pêşewa Behlewî Rûda û Kempa